Sax bin. Em ana em ji gelê xwe yî tevayî gelê me yî hazir, malbatê me yên şehîda, hevalê me yên birîndar, hevalê me yî ana di moziya de em vê dîro vê lehzê vê seknê vê destkeftiyê ana em tê de jiyan dikin em pîroz dikin. Ku cara yekemîn e parêzgehê parêzgeha Hesekê ku însanekî Kurd ev jî bi keda şehîda ye, keda kesê me yê welatparêz e, miletê me û her kesê derve miletê me yê derve û hindir her kesê ku taqet da, cehd da, te'b da sekinek ku em bêjin ev bi sala çêbû. Em vê berxwedaniyê dikin. Em heta demek em bêjin em giyana vê destkeftiya. Ji ber wê yekê em pîroz dikin li malbatê şehîda û tevahî gelê me ên Kurd û pêkhatiyê tevayî muhafeza Hesekê em bêjin pêkhatiyê bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Siryanê wê, bi Xiristiyana, bi Êzîdiya ev tevayî gelê me ket da Ser va bêjin 14 salê me em jiyan dikin di nav êş û Heta te xweş gelekî spas. Ji ber wê Peyama Şamê ji bo gelên Rojava çi bû? Peyama Şamê ji bo gelê Rojava çi bû? Ew jî gelekî kêfxweş bûn vê ev tiştê ana tê kirin ev tîfaqa hatî kirin ew jî gelekî yanî wek dibê kêfxweş in û dixwazin herê serî û wek gotî hiqûqê mukewînata giştî yanî wek dibê li ser disekinên û dixwazin pêk werê û gelê Sûrî ji vê ev dîroka zehmetî me derbas kiriye ev salên çûyî derbas bibe bi xêr û silametî. Gelekî ew jî hewl didin ku demê pêş de rojnê gelekî gelekî xweş bi ser alanê me teva de were û bi taybet bi taybet alanê me wek bê parêzgeha Hesekê de gelekî kêfxweşiyê wa jî hebûn. Em ji wê weke em Hûn ê sonda yasayî kengî bixwin? Ev jî ev Mersûmê kengî derkevin? Sonda yasayî kengî ye? Niha keda we pîroz be, barê we girantir bû. Gava yekem hûn ê bikin niha piştî sibe û pê ve wê çi be? Sibe pê de gerek em Gava yekem, gava yekem. Nema kar. Gava yekem em ê wek dibê me got ev îtîfaqa niha tê kirin em gav bi gav em pêk tênin roj bi roj gavin nih têne pêkanîn gavên demê pêş de jî gerek em saziyê me xezemî wek dibê tev werine Yanî di kar de bên kar werê vekirin. Ji bo dorpêça Kobanê we nîqaş kir ev tişt. Sonda yasayî Andin ez bêjim bes e. Hinek mijar bes in. Spasiya we dikim. Na hinek hin tiştê diyar nîne. Ji bo wê jî niha çi hevdîtinê û şanê hatiye ew heşt îtîfaqî hene niha kar û xebat ser wê tê meşandin û em dikarin ji bo hemî re jî serkeftin dixwazin. Ji bo jî em milet hatiye ji bo pêşwaziyê, ji bo kîfxaşiyê. Cara ewil e di mihafeza Hesekê de walîkî bi kurdî ji bo vê şoreşê hatiye. Yanî hemî di heyecan de ne qusîr ev kirin. Bêlin mila hinekî du gotina ji bo pêşa milet jî bê vê kirin. Ez dixwazim vê va destkeftiya bi taybet bi taybet diyarî malbatê şehîda bikim. Malbatên me welatparêz. Giştî malbatê me û gelê me yî derve û hindir. Got ev dihêr rojan e li kolanan e sekna dikin, meşa dikin ji bo va destkeftî bi dawî bibin. Sax bin. Em ana em ji gelê xwe yî tevayî gelê me yî hazir, malbatê me yên şehîda. Hevalê me yên birîndar, hevalê me yî ana di moziya de em vê dîro vê lehzê vê seknê vê destkeftiyê ana em tê de jiyan dikin. Em pîroz dikin ku cara yekemîn e parêzgehê parêzgeha Hesekê ku însanekî Kurd ev jî bi keda şehîda ye, keda kesê me yî welatparêz e, miletê me û her kesê derve miletê me yî derve û hindir her kesê ku taqet da, cehd da, te'b da. Sekinek ku em bêjin ev bi sala çêbû, em vê berxwedaniyê dikin, em heta demek em bêjin em giyana vê destkeftiya. Ji ber wê yekê em pîroz dikin li malbatê şehîda û tevahî gelê me ên Kurd û pêkhatiyê tevayî muhafaza Hesekê em bêjin pêkhatiyê bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Siryanê wê, bi Xiristiyana, bi Êzîdiya ev tevayî gelê me ket da ser va bêjin 14 salê me em jiyan dikin di nav êş û Heta te xweş e gelekî spas. Ji ber wê Karin pirsekê ji te bikim Pirsekê ji te yanî peyama peyama Şamê ji bo gelên Rojava çi bû? Peyama Şamê ji bo gelê Rojava çi bû? Ew jî gelekî kêfxweş bûn vê ev tiştê ana tê kirin ev tîfaqa hatî kirin ew jî gelekî yanî wek dibê kêfxweş in û dixwazin herê serî û wek gotî hiqûqê mukewînata giştî yanî wek dibê li ser disekinên û dixwazin pêk werê û gelê Sûrî ji vê ev dîroka zehmetî me derbas kiriye ev salên çûyî derbas bibe bi xêr û silametî gelekî ew jî hewl didin ku demê pêş de rojnê gelekî gelekî xweş bi ser alanê me teva de werê. Û bi taybet bi taybet alanê me wek bê parêzgeha Hesekê de gelekî kêfxweşiyê wa jî hebûn. Em ji wê wekê em Hûn ê sonda yasayî kengî bixwin? Ev jî ev Mersûmê kengî derkevin? Sonda yasayî kengî ye? Niha keda we pîroz be, barê we girantir bû. Gava yekem hûn ê bikin niha piştî sibe û pê ve wê çi be? Sibe pê de gerek em Gava yekem gava yekem. Nema kar. Tamam. Tamam. Gava yekem em ê wek dibê me got ev îtîfaqa niha tê kirin em gav bi gav em pêk tînin roj bi roj gavên nih têne pêkanîn gavên demê pêş de jî gerek em saziyê me xezemî wek dibê tev werine Yanî di kar de bên kar werê vekirin. Ji bo dorpêça Kobanê we nîqaş kir ev tişt. Sonda yasayî. Andin ez bêjim bes e. Hinek mijar bes in. Spasiya we dikim. Na hinek hin tiştê diyar nîne. Ji bo wê jî niha çi hevdîtinê û şanê hatiye. Ew heşt îtîfaqî hene niha kar û xebat ser wê tê meşandin. Û em dikarin ji bo hemî re jî serkeftin dixwazin. Ji bo jî em milet hatiye ji bo pêşwaziyê, ji bo kîfxaşiyê. Cara ewil e di muhefaza Hesekê de walîkî bi kurdî ji bo vê şoreşê hatiye. Yanî hemî di heyecan de ne qusîr ev kirin. Bêlin mila hinekî du gotina ji bo pêşa milet jî bê vê kirin. Ez dixwazim vê va destkeftiya bi taybet bi taybet Diyarî malbatê şehîda bikim, malbatên me welatparêz, giştî malbatê me û gelê me yî derve û hindir. Got ev dihêr rojan e li kolanan e sekna dikin, meşa dikin ji bo va destkeftî bi dawî bibin û em bi hêvî ne demê pêş de yê rojin gelekî xweş bin. Em vê hêviyê jiyan dikin. Em ti carî hêviyê qut nakin bi gelê xwe û bi eskerê xwe.